Rastî piştî destpêkirina ezma Sûriyê dest pê kiriye û li Sûriyê giş tevdî bela bû, yanî hinkî tedexulatê îqlîmî duwelî jî derbasî coxrafiya Sûrî dibûn, her yek û li gor ecendatê xwe û mesalihê xwe di hundirê Sûrî de kesên bi xwe girê dan, şervanên bi xwe girê dan ji bo karîbana ecendatên mentiqê, duwelên mentiqê ê ji derve cî pêk cî jî bianiyana. Piştî derbasbûna neh salan Hinkî ew manatiqê ji Şamê û Rîfê Şamê dest pê kirin û li Helebê dest pê kirin, giş kişandin bi basê kes dikirin, ê bêtirî wan kişandin di Idlib de, di Idlib de wê derê de hatin hazirkirin, bi tebe yanî mesalihê wan li hemberî hevdu gava gê çêbû te li gor mesalihê wan yanî manatiqin bi manatiqan dan yanî wan kişandin Idlib miqabilî gê Tirka derbasî Efrînê bikin. Bi teba yanî dewleta a yekî min gi xwest şoreşa Sûrî têxe xidmeta xwe de ew faşiyê Tirka bû. Ji ber faşiyê Tirka gava nas bikin kin wela welatekî dîmoqratî, pêşketî, wekhevî tê de hebe li kêleka sînorê wê, sînorê li hember li nêzîkî vê dewletê dor 900 kîlometrî ye bi teba wê ew Tesîr bibe ji ber ew dewletekî îstibdadî, dewletekî qem'î, dewletekî faşî ti carî qebûl nake fobya li cem heye ge dewletek demokratî li kêleka wê çêbe. Wek me got li gor mesalihê xwe ew ezma Sûriyê ana hasirandine di hundirê Idlib de. Anha di Idlib de çi fesailê ge di hundirê Sûriyê de şer dikirin kişandine ana di hundirê Idlib de hatine civandin. Di wê derê de ana ewana li wê derê bûyî wek eqda ke ew eqda ge tê naskirin bi eqda Gordius. Heger ge eqda Idlib bê helkirin ewaya ê ge karibe helê ji eqda Idlib bibîne mumkin e Sûrî berek bi helekî siyasî dihere, helekî demokratî dihere, teedudî di hundirê Sûrî de çêbibe. Ê anha her dewletek li gor mesalihê xwe nêzîkî wê derê dibe ewaya jî anha bêtir teqîd çêbûye. Ana wayê nîzam jî li hêlekê êrîşî wê derê dikin dixwazin gelek manatiqê di Idlib bistîne, nêzîkî Idlib hasira diyê, mîlîşyatê ê Îraniya di wê derê şer dike. Ana piştî ki dixutatin li ew fesailê ê irhabî di hundirê Idlib de, ana dibînin heta Tirkî ji niv dijbonekê quwetekê evana ê wekelaê faşîya Tirka bû di hundirê Idlib de şer dikirin. Piştî ku tadayî li wan hatin êrîşekî nîzamî û Îranî bi ser wê de çêbû bi alîkariya Rûsa de ana ew jî quwatê xwe dikişîn wê derê. Ji ber ku Tirkî di wê derê dibixesire, di gelek menatiqê dijî dixesire, ana ewaya mayê ela esas ew mentiqa wek dibêjê şer tê di kêm bibe li gor îtîfaqiya Soçî ama em dibînin ana şer bêtir tê di zêde dibe û ana di musteqbelê Idlib di hînekê nexweya yê wê bigihê çi merheleyê. Erê ji bonekê yanî li gor mesalihê wê, li gor ecendatê Tirkî ji bonekê yanî di hundirê Sûrî de nexesir bi teba heta ana pir teracuh tê ku ew di hundirê Sûrî de bawer nedikir gihê vê merhelehanê ê ge xasirî di vê derê tê derkeve ew dewleta Tirkî ji bonekê karibe Idlib bihêle wereqa kaxetek Dextê li him di Sûrî de him di ji derve de ana ew quwetê xwe di Idlib de wê derê de xurt dike ji bona kê karibe mesalihê xwe pê bicî bîne. Yanî tu bala xwe bidî ana ew meselê xwe bêtir fire dike. Yanî ana gava ki heta ji Ğûta wan kişan miqabilî Efrîn bû yanî wê çaxê Rûsa da Efrîn xwestin yanî wan bikişînin di Idlib de asê bikin. Ê dewleta faşî a Tirkî dixwaze Idlib bimîne kaxetek di destê wê karibe dextekê di hundir û ji derve bike li gor mesalihê xwe biçêdîrîn. Wel tabiî yanî gava ke em dibêjin întîfada Sûriyê ew krîza Sûriyê gava ke dest pê kir ana bi ser neket wek me got jî di destpêkê de dewletên îqlîmî û dewletên ji derve dijî dewra wan û rola wan di vê derê de hebû ke nebûn alîkar bi milet re li gor mesalihê xwe yê nêzîkî vê ezmê bûn ji ber vî hawî jî ana Ew di Idlib de mayî hasilandin. Heger ew di Idlib de ge ezma ge kî karibe hel bike, ew ê di wê derê be. Gava ge em dibêjin ev fesailê tundraw di hundirê Sûrî de ana zîîf dibin û ber bi revandinê dire, ber bi birîşkenandinê dire, ê bi teba Tirkî jî ew jî li gor wê dixesire. Mazalik eno evana nikarîbû di hundirê Sûrî de bi ser kevtibana, ev serkeftin bi dest wan neketin, rev bi dest wan ketin, bil muqabil revaya tesîrekî li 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 nizama faşî Tirkî dibe wê ê herî xaserê di mentiqê de û di hundirê ezma Sûrî de bi teba wê nizamê Tirkî be ji ber di vê derê bi ser neket û ne mumkun e jî bi ser keve ji ber ge ne nêzîkî miletê wê miletê Sûrî bi ser keve wek ma got êgê karibe eqda Idlib bi ser xe Awayê wê bi ser keve û di baweriya min de wê Tirkî ew ê xase be di hundirê Idlib. Yanî çareseriya mişkila di hundirê ew pirsgirêka di Idlib de gil milet vegere. Gava gi milet vegere ê gi tesîra wê di di erdê de heye mesalhê milet û mesalha berjewendiyê hundirê di Sûrî de bi ber çavan derbas ke awaya hela wê bi demokratiyetê hela wê çareseriya wê gi wek ana nimûne gi bê.